Mamo Az mizarakî ji xelkê Tilbinatê min li vê alê xerbî nêv qîraniya li Sîba Şêx Xidirê ma çandinî kira û Xwedê Sibhanellah barana kêm bû bi Xwedê dexlê ma ne berketeka wan bêguneh hina ne eweka wan hina mesrefeke zêde me lê kir we besê çar sal e min çînin hemû xesareta gazê li dene ma kêm li dene ma. Teawuneka me nakin, ne bi tohbekî, ne bi gazê, ne bi tiştekî. Gazê niha 3000 dolim erd min rakira, ji her 3000 dolim erd 1200 leter gaz dane min. 30 ton dane min ez bisewiqînim. Yanî bêje tu zanibî 3000 dolim yanî hev yanî hewa 30 tonê jê ê yanî em xesaret den, em zare û em felah em gelek tehdîr li me dibê. Me dibiya hikûmet çi miletî mesela xêrxwazî hebê teawuniyeke me bike bi alê xêrê û em heme weke gotiye hema ez xwe bêjim min pêrar bi çar deftera çand behwer bike de rastî bi tê nekevt. Par bi sê deftera min çand behwer bike de rastî bi tê nekevt. Ev sal min bi du deftera çand. Du deftera min çand. Ca behwer bike waye min çiniya behwer bike 15 tixar jê hatine. Dibêje fêda mal xesarê nîne em de mirîn. Min terem pêla xwe axir mûdel firot kire dexil û nehat. Dibêje heka il gazê, il bizûratekî, il misteedekê ji dewletê, ji ji xêrxwazekî, ji van minezema, ji tiştekî teawuniyeka me, mizara me, felaha kirmana qenc bû. Niha bi deqaye tî dibêhnî me tî di erdê dibêhnîye. Tî der rastê dibêhnîye. Yanî heme xêre li bin axê bedmîne. Ax û kevir nemî radikin bawer bike sibeha Xwedê were ev der rastî çînê me di xezanê çinîne ne temam. Ceb Xwedê mamo ji sala a hevdê were em îl vê dirê çingarê çîne rêya roja rê vebû berê me şemalê çand piştî rêya qibletê vebûm hatine qibletê min qibletê jî çînin. Du sala ji me re hata. Du sala hata. Her do sal jî me lê dan û me mal û helalê xwê di jî lê da. Û Subhanallah emrê Rebbil Alemîn bû a baranê em nikarin mesela ewa wî bikin mescid biya hikûmetê hûn zanin em hemû tena ber bûn û mihacir û mihacirî bûn tiştekî yekî ji me nebû niha em gelek ji me hemû dibê ratibên dibê ew in em bi vê eyîşîn ew jî bêguneh nehat Subhanallah vê jî em kevtine zirûfekî teng de. Ev sala şoyî min 1500 dolim şand û min 3000 dolim 3500 dolim kira filhan binir. Hema ez na ez ê çawa bêje bê gaz 1200 leter ji min re dane min derasa min re. Ez jî dere kiriya derasê dişixulim ez fî sebîl ez tobê xwe pê bikirim. Dibêje gaz ke bermîlê gazê ez 160 hezarî bikirim, 170 hezarî bikirim her we bermîla gaz ez ê çi mehsûlê kema. Em wasta digirin tu wasta li dibene psaylo fî sebîl bes bistelimînê dibêjin wele dexlî zeîf em nastelimî eley abî bê êdê pa bi xwe ce tu ka kî karê 3-4 hezar dolim av ka sîba ka mireşa ka ava meşruat ba me ya çîl ba me ya. Dibêjin wele dexlê wê zeîfe qorem em nastelimînin. Yani her ev şixleke maqûl e. Ebro birin vegerandin. Bê sibê birin vegerandin. Ez ji dorim tewestel bûna me qelabek selimanda. Ew jî derece saniya nivîsîn. Û ew hinekî avî bû hinekî dêm bû mexlût jî bûn. Ez nabêjim heta mesela î xur û dêm jî bû. Hekay hekay xur û dêm ba ne seliman jî. Serwereke şingar de nîne ku dîfaeke şingar bike û van belengaza van hecr û muhacirîna van tenabera hemî îlciya hemiçkî de. Kê ke ha hecerkê ka meznekî bibêne. Heyçê jê tu dibênî ya ew ê hane minteqa şemalî ne ya ew ê hane hinek çine Bexda ser kursiya rûnihin. Ev sewta em ê denê em ê rakin em ê bêjin belkî misaadekê teawunekê kin xwedî teawuneke yekî nakine. Bêjin em nizanin ne ji ba wan e ne ba dewlet misaadê nake. Ji wan re jî kê tê dewlet misaadê ji wan re jî neke. Em nikarin kene sûcê wan jî bizebit. Em tiştekî jê nizanin. Bêje ev ê muwekilên me întixab kirîn diviya ew Ew bêjine me ya ba ya sûcê me ya ya sûcê dewletê ye dewletê ji me re nake ye. Xwedê em hemî çîn her xesaretê ne. Xwedê ektera me tohbiş ba alemê tînê û fî sebîl em biçînin bi sinetê xwe, bi derastê xwe, bi terekterê xwe fî sebîl hiseka me bikevê tê de fî heta ku em bikaribin heka Xwedê da salekê da da sala ditirê belkî em hinekî xwe xas biçînin. Û erdê êk ya. Û sinetê me ye. Bête çar pa. Çar pa rubekê xwe yê erdê ye. Ew ê ha nîvê wî ye. Nîvê dê me du dwa ye. Yani dibêjinê zeîf e zatê de nîne. Yê pa subhanallah. Qudreta Rebbil Alemîn e. Em nikarin a baranê zêde bikin. Em nikarin av den û irtiwazî û tu mereşe nîn pê av den. Emrê îlahî ye. Wî jî nagirin. Dibêjin ew jî dibêjin istifada me jê nîne em jî nikarin malê dewletê ye em muwekkelin ser. Em wiha kitab ji wan re tê û emr ji wan re tê. Dibêjin dexlê ney bijon bê û ney safî bê û ney qelew bê mustelimînin. Kemiya cih Me tiştek jê fêhm nekir. Me tiştek jê fêhm nekir. Em zanin nastelimînin. Yanî ew niha jê haliye nastelimînin. Ew ê elefî ye û badê elefî î kêm e jî. Î kêm e, kemiyeke kêm e yanî nehat, cih nehat. Kemiyeke kêm e ne weke sala ye heta fî sebîl meselen saylo vebê û bistelimînin jî. A vêkê jî dexilî kêm e. Feçeka xwe yê erdê ye, heqê me li feçekê nîne. Erdê wî ye. Me heb jê girtine. Heb dexlê hebê jê hat, dexlê jê hat, tohbê jê hat em radikin. Peçek namaye. Peçeka xudanê erdê ye. Vêce xudanê erdê ew jî hinek ji xwe re dikene ka, difiroşin, hinek dena xwe peza, dena miletê xwe, den awa xwe tu zanî elfî kêm e ev sal. Vêce ew jî weke gotî em nêv xwe de miletiya ma Teawuniya êke dike. Em teawuniya êke dikin. Mesela niha heke min bivê niha çend feçekan bê zid bem ne na nabêjine min na. Bes weke ez bibem êkê xwe yî pes li dene wî. Êkê xwe yî pes zê xwe yî helal li dene wî. Ew ji xwe re mekîna tîne ser û têrê û kîsa dike û dibin ji heywanê xwe re. Ceb xwedê ma me mitalîba ma me dibiya hikûmet bê û heke çi hizba xêrê bê û van minezemêt ebêt xêratê van. Teawuniyê ji mizara re bikan û ji van felaha re bikan. Bi Xwedê hûn zanin ev mesref hime lê dibe û halekî mehmiçkan nema. Em hime halê mehmiçkan desteng bûn û subhanallah baran nehat. Her baran hat bayê me miracaat tiştekî nedikir. Ji gazê bi gazê soqe soda dikirin. Ala tu zanî dolarê rabûye heke niha etale kevte vê derasê de ke haca berê bi sed dînarî bê em ê niha çend bi hezar dînarî kirin. Min û em mecbûr in wisa em mecbûr in pêda me xesarê nîne. Min heke teawunê ji me re bikin bi gazê, bi zûratekî, bi tiştekî mesela demeka me bi diravekî, bi tiştekî. Wê salê agir kewta minteqê de. Nêzînga 500 dolim erdî me hema şewitî. Me bi hewçe jê hil nekir. Binê yanî du ca sê ca agir kewtê tê şewitî. Ne dewletê teawuniyeka me kir. Û na hizbeke teawuniyeka me kir û bi emrê Rebbil Alemîn agir kevtê tê şewitî yanî em pê em xesaret bûn me. Em gelek memnûn in bi xêr hatina we dikan û ser serê me hatên û ser çavê me hatên û oxira we ya xêrê bê Xwedê we binecihînê.